Evarbaş Kurdistaniyên êja li ser navê Rêveberiya Çarpel Medya Silav û Rêz di sala nû de bi bernama yekemîn em bihev ne. Sala 2024 gelek aliyan bûyerên xemgîn, bûyerên xweşbînî çêbû. Li Îtalya sala 2024 daxuyaniya serokê MHP Partiya Nîjadperest mora xwe li siyaseta Tirkiye û Bakurê Kurdistanê xist. Ciyê kêfxweşiyê û mirov şa dike di enî wê demê de dîktatörek ya jî welatekî ku Kurdistanê dabeş kiribû, welatekî dagirker statûya xwe ya ew ê ya rêveberiyê wenda kir û ew rejima xwînxwar hat hilweşandin ciyê kêfxweşiyê ye. Bi hêviya ku sala 2025 ji welatê me re azadî bîne û miletê me di nav aşitiyê de di nav azadiyê de li welatê xwe û rêveberiya xwe ava bike. Niha du mîvanê minî rêzdar hene. Ez ji hevalê re jî rica dikim bira wan jî bînin ekranê û em dest bi sohbeta xwe bikin. Mîvanê minî yekemîn ji alî çepê rêzdar Sedat Yurtaş ye. Rêzdar Sedat Yurtaş parêzer, nivîskar, parlamenterê Mberê, keseyetekî pir alî. Kek Sedat tu bi xêr hatî? Navxêrê dibin, rêz û silav ji we re û temaşevanên de. Ala te ava. Mîvanê minî duyemîn rêzdar Bedirxan Ep Özdemir e. Bedirxan Ep Özdemir siyasetmedar, rewşenbîr, ketkarên doza azadiya Kurdistanê ye. Kek Bedirxan tu bi xêr hatî? Savê her hevê navxweşî û başiyê dibin. Stew mêvana û temaşevana silav dikim. Gelek sabe, gelek spas mala te ava be. Niha hema em dest bi sohbeta xwe bikin. Kek Bedirxan mezinê me yê ez ê ji Kek Bedirxan ders pê bikim û pirsa xwe bipirsim. Kek Bedirxan cenabê te jî rojevê taxîb dike. Daxuyaniya serokê MHP rojeva siyaseta Tirkiyê guherand. û bi rastî jî heta nîhanka jî her roj mirov wexta dişopîne gelek daxuyaniyên cuda tê dayîn. Heyetek ji demê çû İmraliyê û piştî wî dest bi hewldanan kirin, partiyên siyasî dîtin. Gelo pirsa minî yekem ji cenabê te gelo ev hewldana çekberdana PKK'yê ya jî ev hewldana ji bo çareserkirina pirsa Kurd e. Ama em bi pirsekî wer ji cenabê te dest pê bikin. Fermo Kek Bedirxan. Asê çand ku we jî diyar kir devletê de axaftin. Yani mabesta devlet şîrovek kir. Tavî têde gelek Almanca ne hinek tişt müşaxas nînin, vekilî nînin, biro nikarî bêje. Lêbelê malûm ew ji li gora xwe bi taybetî rojava pêşveçûnê dinyayê de guhartinê ku çêdibin ew xweyî dezgehan, xweyî îmkanatin wan tişta dibînin û ku axaftina Baxçelî wisa ku hemî rêya giştî û siyasetmeda û dor û aliyê siyasî di nava şaşiyek de hişt. Kes bendewarê wî tiştî nebû. Ewil destê xwe dirêj kir tabî weka adet û gelenek û kultura Kurdî destê xwe dirêj ke miro destê wî vale nayêlê. Ew kêkêmeyê kurdewarî ye ji xwe welatparêzî ye. Lêbelê gerek miro wî destê jî hem vale nede hem jî ji bîr neke. Ji berê û ka Almanca duwaroj tê bibîçî miro wan jî baş fêm bike. Bim wê ye diyar nîne çand ku cenabê te jî got
اصل ما بس چیه یعنی او که مجنینه که هم دوی پیواجوی ده هر کس سوشدار کنو و هیتا کوچو و هاتو و چرا چو دا به هنک تشتنه سری ده از بیش مثلا سکنا شر چکداری و داوی دلوپ خوینه و سرکه چاوه دای کابه خواستن و داخوازه هر انسانی که کو عقلی و سریه داخوازه که پیروزه یعنی بس هنك تشتن امرو ديشين نجيب عصيجي ازبيج مثلا بيجن وكا دم طبي حقي متنا الوان اما رخنا كنياني تشتيك شي بدنا و قبل كو طلب شو او كو هيئة هري وبي كيفش كيرن بيامن واشتراف دمي ببوا چتر بو يعني دولت تكي هري وبي وانجي كيفش تكي يعني بيامن او 100 سال وري چوب هنك دكو دولا و تشتو کرد هاتنا زبراندن و برنو آنین دوی دمه دجی تشتکی لیزه که وسط لیستندن بینا کردیاتی حتی نا جوی نایه که کسی راچ یعنی کو پروبلم او که برنامه که بی و پرسگرکا کرد بم پرده در چی چین آخافتن چی تینه گوتن مرا نزانه لروجه وسط تکلیه و اما ایرو آلیک و دبه از دست خوی قدیفه آلیک جی دست خوی کلمه خوی شدیای نشانی وددم اما بری چند ساعته بلدیه آکتنز قایم آویتنه yani ev zamanı ku te pek anın ev zamanı ku ev yamın hizmetek naymeyece ev kere yani aşitiyere duvar o şere gerek herkes dikkati üsluba xab ke dikkati axaftına xab ke lüve göre biyara şiroveb ke و لوی گوره حرکت که کرد جی و آلیه دی جی yani ve hatta kurd ziyaret çoğunu hatına heyete biyamın kemasiye ke mezun jî tede heye yani le parlamento ev taybet ev ku xadan yek vekilek binci gerek ziyaret evan çevi mümkün e beri nabena kurda da u gruba da gerek narkoki nexweş hebin îro ev rojnîne ku mirovan narkoki bxe hicet û li wê gorê tewrê xwe deyne narkokî bilal aliyek bin lêbelê sedem ku rêya giştî bi taybet gelemperî hinek tişt îdî bihêz bin gerek mirovan narkokiya deyne ciyek dewlemîn nezan ew biraderê me ew heyet çî merhezet kin ama pirsa kurda ku hevî bê kurda tê gengeşî kirin rêxistinê sivîl û siyasî kurdan ew Partiye me Kurd hene ku dibêjin em Partiye Kurdistanî ne heta na ji qasê em agahdar bûne li deriyê yekî ji wan jî nedane yani qet nebî pirsek jî nekirin qizaka nezaket yanî ew jî ne mesela sibê civînekê berfirek xwast ku me bihîstiye li Amedê heye işte aliyê demê ve dîsa qasê ku min bihîstiye û me lêkolîn kir tu aliyekê Kurda weka mêvan davetê wê civînê jî nekirine yani ew civîn jî sibê Amedê ye bekavî gelek noqtê kemasî hene yani çekberdan bî yani tenê xelaskirina yahut azadiya Öcalan bî dünyayê de xuyetî tune bin jî lêbelê weka nezaket gerek yani agahdar hinek agadarî qet nebin çêbin Kek Bedirxan cenabê te noxtakî gelek girîng anî ziman niha eger birasî eger serbestberdana Öcalan ya jî serbestberdana kesayetên din bi dewleta Tirkî nehewceyî vê mijarê bi vî şikliyê bike kare eger dixwaze guhertinê bike dewleta Tirkî kare engava bavêjî lê eşkereyê ye lehevkirinek heye lê ev lehevkirinekî di çi asê de yê em nizanin lê eger çekberdana PKK be bêguman PKK çekberde û yani ew ralîta Bakurê Kurdistanê jî îro şerê çekdarî bi vî şiklî zerarê dide tekoşîna Bakurê Kurdistanê siyaseta sivîl siyaseta demokratîk ew ji rojeva Kurda derkeve û lehevkirinek hebe çekê berdin bêguman ew biryara xwe bidin lê wek cenabê te got eger ev mijarekî din be
yani divê ne tenê partiyên Kurdistanî gelek aliyên Kurda hene. Barên Kurdan e, rewşenbîrên Kurdan e, dezgehên sivîl hene. Divê dîtinên wan jî were girtin û bi aliyek bi hevdîtinekî hevbeş ev mijara çareser bibe. Cenabê te çawa şîrov vedike gelo yani ê ku tê peywandin çünkü dest me de tu evekî tune ku em ser karibin bipeyvin. Lê di nav gel de ya jî millet çi dipeyvike Bedirxan em te gudarî bikin. Yani براستی ناو گل دیگه با کمرو پرس که مثلا وان روزاوی چند روزی که از او کوکانه کارنده که مشکی دور طرفی تدگیرن yani gel دوی هنک ناف خوش تشتی خوش ببیزه tabi işte pers ki yani te çiye çini ne falan tünet kari tişteki ereni juan rebeji tişteki ne hoş yani yahuci deste kadardı ancak مرد کرده و بیشه evne tütüşte و ne her tüşte لگورم evne tütüşte ve her tüşte liyet serve dünyayı da gerek ki murad ki valla tek şahsı azat ke şahsek valla tek azat nake yani dedvaji heri girenk biyamın ev doğru aliyeme Kürtçe dereng vana ev jibla vakarahne ki küçük bir jvana heja jene kebale medvejen önce Türkiye'de acele etmeyelim vaktide yani acele etmeyelim vakti değil ku dibêjin ez wî şaşim ev salane em dibêm em lez nekin hêja wextê em bifikirin û tarzê kevin falan em dikin biya min zûtirîn kat gerek dor aliyê Kurda bê bingeh fere bi rewşenbîrê xwe çend cenabê te got zanayê xwe û rêxistinê xwe sivîl û siyasî bêne aliyek û mantiqê heftê û çara deyne koşek li konseptekê taze ji bo kirdewarî bigerin û deyên neholê û li dora wî kom bibin û dengê xwe bixine yek. Ev ê al başûr çî li Rojava, çî li Bakur, çî jî li başûr. û bi vî ve girêdayî ez barekê giran ji cenabê serokê başûrê Mesûd Barzanî de dibînim berpirsiyariyekê gelek mezin e çi dibî bila bibî gerek dest yani hinek haberten tabii hinek xebat hene let gelek bizindi zêdetinin gav avetin serokatiya van hêzam kep taybetî em kesê bike û li wê gorê ku yekîtiyek dengekê yekdeng herê Şamê hêzê başûr hêzê Rojava û aynı wext jî ev bandora xwe tê Kurdê Bakur jî bike em jî gerek ji vî ev kekildin sev tekildin ku em jî bikarbin devre gavê xweşik û başik ji bo tevgera Kurdiya Kurdistana Bakur bavêjin. Kek Bedirxan li vir ez nabêrek bin biçim ele kek Sedat divê mijarê de dîtinê wî jî em fêr bibin. Kek Sedat Birasî bûyerên gelek girîng diqewmin yani ji avabûyîna Komara Tirkiye hetaniye anka 101 sal derbas bû lê ew hişmendiya înkarê tune hesibandinê yek al yek millet yek dewlet bûyî şiklî ji nişka ve ev daxuyaniya Baxçelî ku Baxçelî di mijara Pirs û Kurd û Kurdistanê de her tim li aliyê siyaseta înkarê ye lê bi şerê Hamas û Hizbullahê li rojhilata navîn yani pergalekî nûh derket ortê di wê pergalê de wexta mirov dibîne êdî siyaseta dagirkerî derzekî mezin xwar û êdî mirov fehm dike ku dewlet Baxçelî pêşeroja welatê xwe pêşeroja Tirkiye diparêze û dixwaze Tirkiye ji vê pêvajoyê bi zerarekî kêm derkeve ya jî nahêle naxwaze ku li Rojavayê Kurdistanê Kurd xwedî statûyekî wek başûr bin. Tu ev bûyerana çawa şîrov vedike kekê Sedat em te gudarî bikin? Bi rastî jî destpêka vê pêvajoyê destpêka Devlet Baxçelî sedemê herî girîng guhertina rojhilata navîn e.
yani xetereyek ku ji bo Tirkiye ji bo xwe xetereyek mezin dibîne dest pê kir û pêlek bilind bû pergalek nû tê danîn û hîn jî dom bike welê xuya dike yani Esad çû îro ji bo ku Haçdî Şahbî bê belakirin nîqaş li ser têkirin ihtimal heye ku li hember İranê jî helwestên leşkerî bêne girtin ew nebe jî guhertinek pir mezin li ber çawa ye ji xwe Tirkiye jî Devlet Bahçeli jî devlet bi xwe jî yani xwest ku pêşî li ber vê pêlê bigire Kurdên di nava xwe de nêzîkî xwe bigire wa li gorî xwe hembêz bike û îşareta vîya jî gava vîya ya herî mezin jî çekberdana pekekî mîna wî hate binavkirin û bi rastî jî mîna pêvajoyekê jî nehat binavkirin hîn jî nav lê nekirine bi rastî lê welê xuya ku hevdîtina ku heyetê li İmraliyê çêkir di pêvî re ev bû mîna pêvajoyekî berfireh yani hem têkiliyên ku heya ana bi meclisê de bi partiyên siyasî re çêkirine hem têkiliyê ku kesên di hepsê de Mîna Demirtaş û yên dina buhara hevdîtina çêkin bawer dikim do ez ji ber sedemek din bikek Ahmed Türk axivîm tiştê ku di nava gotinê de derbas bû zêde mijara me wa yekser siyaset nebû wîya bêjim min halî wî pirsînekî tiştê ku got him partiyên Kurd buhara got ew ê hevdîtin çêke gotina wî ye ez ka va gotina heyetê gişiye ya a biryara em bêjin hemû yani aniya Kurda ye wîya nizanim û bi rewşenbîra ra jî got hevdîtinek çêbe yani tiştê ku tê ji alî min ve xuya bû bi rastî hinek kemanî hebin jî wê mîna ku temam bikin mîna ku hatiye famkirin ku kek Sedat ez dixwazim têkevin aberê anka tê gotin ku du heyeta vê taliyeyê demê dibên birêz Ahmed Türkî jî lê zêde bûye ew ê jî biçî İmraliyê gelo ev rast e yani îro min jî ewkê bihîst bi rastî hem Serî Sûreya binav kir hem jî ji xwe de heyetê de hatiye bicihkirin yani welê xuya ye ku ev ne tenê xwesteka demê di heman demê de jî xwesteka Öcalan e yani ji aliyê din ve jî welê xuya ye ku Devlet Bahçeli jî ji xwe beriya ku ev heyet bê damezrandin ev pêvajo pêştehere dema ji qayyum hate tayinkirin wê çaxê jî bi şêweya xwe piştgiriya Ahmed Türk kir ji xwe berê jî dema di hepsê de bû jî dîsa piştgiriyek dabûye dema mirov alê meze dike hem ji alî yani raya giştiya Tirkan ve a Kurdan ve û siyasetmedaran ve bi rastî jî giraniyek xwe bi xwe heye em jî jinêz venas dikin bi rastî 5 sale di nava vî tekoşînê de û gelek berdêl jî dane dide û ku hîn jî gelek dozan da de jî him ceza xwariye him jî tê darizandin yani ji ber vê yekê jî her çi qas dema ku dest pê kir û dema ku di meşe jî ev pêvajo kêmaniyê xwe hebin hinek bişkov xelek jî hatibin qefaltin lê welê xuya ye ku bi nîqaşan re bi danûstendina re bi demê re bi rastî gelek tişt hinek sererast dibin yani welê xuya ye ku îhtimale dema ev pêvajo hate dest pêkirin nexwestin ji ber ku pêvajoya berê têk çûbû bi rasta rast navî wî lê bikin xwestin ku hemû tişî di îdara wa da di kontrola wa da bi xwesteka wa bimeşe lê dema cin ji şûşê derkeve cema em bêjin mesele eşkere bibe şûnda êdî herkes xwedî mafê gotinê ye yani hem kes hem rewşenbîr hem siyasetmedar raya giştî saziyên sivîl
و جوات بخشی همی کرد و ترک براستی دناوا روشک ور خطره دنه کو جعالی آبوری جعالی سیاست جعالی پسیکولوژیک و پولیتیکا گشتی و یعنی به هر هوای نقاشم پر برفره لسرچه دبن و دما کو دست بکری ام ایرو مزد کن گلک تشت تی نقاش کرن و تی فهم کرن کو حیا اف مسئله کوکی و جبنی و جبو چاره سریه نه نقاش کرن زلال نه به تنه به گوتنه که به پیوه که به هووکه که اف مسئله چاره سر جین نابه بیامن اف هاتیه فهم کرن جبر و اکیجی براستی تشتی کو وکیلن آخ پارتیه بخواه ایلان کرن هین هیئت احتماله کو هر به سدگه رژی لروجاواجی هفدیتنا چه که yani jiber ve em fam dikin ku navle nehat bedanin jî ev mîna zêrezer pêvajoyek vekiriye jiber ve yekê jî bi rastî her roj bi nîqaşan ve bi danûstendina re ev pêvajoya naveroka wî hin tije ve him jî mesele dê çawa çareser bibe ev xalana jî tên nîqaş kirin diraya giştî de. Naha kek sedat dixwazim navbêrê kevim ew niha cenabê te jî rewşenbîrek siyasetmedarekî bi tecrübe ye. Li dunyayê de tevaya konflîktên bi vî rengî wexta tê dema çareseriyê tê ji cîkî dest pê dikin. Yani ew nayê wê wateye ku meriv bi şiklekî din ew bike lê ev pêvajo yani ji alîkî navê wî merînikan bêje pêvajo jî yani ev danûstendina di raya giştiya Tirkiyeyê bi şiklekî wer ew dike aliyê Kurda netêde yani alî Kurda tune hesibandin dem heye dem muhetabe lê tu lê mêze dike em bibên tevî wê muhetabiya xwe tiştekî li ber destê raya giştiya Kurda tune ku em bibên ev mijar bi aktörên wê werpeyvên mesela gava di cenabê te du agahdariên girîng da yani em bibên heger dixwazin bi aliyên Kurda re bipeyvin yani ew ê çaxê ew ê agahdariyê bidin Kurda destê wan de jî hin agahdarî hene ku bi terefên Kurda dixwazin wê agahdarî bidin ya ji bi rewşenbîrên Kurda ew bibin lê yani merî wexta diraya giştî de li rewşê mêze dike ji alîkî hewldan heye ji alîkî qeyûm heye ji alîkî hewldan heye ji alîkî girtin heye lê dewleta Tirkiyeyê yani yani li gorî cenabê we ev siyaseta tund û tûjî û qeyûm û ev tişt bi hev re çawa dimeşe li gorî tecrüba we yani ev konflîkt heye divê ne merî çîta xwe bilind bike bi şiklekî lê divê ev merî vê meselê vê mijarê bipeyive alî Kurda muhetab nagirin alî demê jî wexta muhetab digirin muhetabekî wexta digirin jî belediyê destê wan de mesela îro qeyûmek hat dîsa avêtin yani ew tê çi wateyê kek sedan yani tiştê ku edibînin bi rastî dokek Ahmet tiştekî din jî got pir bi endişe bû pir bi şayiş bû digot ku yani pir hêzek xurt niyetek xurt heye ku müdaxeleyê rojavayê bikin ka bikin şûn da bûyêr vê em bêjin pêvajoyê ku da bibe ev jî nekifşe û ji alî din ve jî bi rastî yani pratika ku devlet ev 20 salên dawîn de û evî 100 salî dawîn de jî yani derxistiye rastê ku dikare her gav her tiştî em bêjin betal jî bike ji holê jî rake tiştê ku gotiye tiştê ku dike berawa jî wî bike ji ber wê yekê jî em zêde nebi bawerin yani ji ber wê yekê jî ji ber ku ev pêvajo mîna ku we got li gorîn yani kesên pisporên و شر دقدینن سازیان کو دقدینن لگور پیوانه و دوی پیواشوی ده کمانی گلک زیده هنه
yani hem ji alîyan ve heye hem ji çavên sisiyan ve heye hem ji xwestek çawatê nîqaş kirin ev nezelale lê weka ku we jî di serî de got bi rastî tê fehm kirin ku ev demeke dirêj ye li İmraliyê bi Öcalan re hev dîtin çê dibin û ihtimal heye ku li ser hinek xalan jî li hev kiribin. Mîna ku mêvanê we jî milciyek û din temas kir çi bû na te got me berê girtiye vekîlê berê AK Partiye Abdurrahim Simavi. Belê Abdurrahim yani wê camêra tiştê ku ze pir tiştî got yani ihtimal heye ku rastiyek jî duî de hebe gelek tişta da em bêjin merhale girtibin lê îro ji civakê re pêşkeş nakin nabêjin diyar nakin yani va jî heya ciyekî tê fehm kirin tevî dîplomasiya veşartî di naveroka vî têkiliya da jî heye hêvî dikim werbe lê wer nebe jî ev pir demekî dirêj najo wê zelal bibe yani îro tedî em her ro him Erdoğan gurmista xwe ya Hesinî divê me bi paçê qedîfe ve girê daye û em dikin ji aliyê din qeyyûm tê tayin kirin û ji aliyê de jî îro jî wezîrê derve ku berê serokê mîtê bû bivêne vê û Erdoğan bixwe jî di kongreya da dibêje ya em ê bikin ya wê Sûriye bike lê tiştê ku xuya dibe êdî yani li wêrê müdaxaleyek leşkerî her ro ihtimalê wî kêm dibin ji ber çi kêm dibin ji ber ku Amerîka naxwaze baweriya wî bi heteşê tune bi colanî tune Yekîtiya Awropa ketiye devrê naxwaze Fransa di devrê de tiştekî din dibêje dixwaze li wêrê êdî Kurd jî ciyê wa di rêveberiyan û ya Sûriye de hebin yani welê xuya ye ku li wêrê şertê müdaxalê herçîk derin kêm dibin lê ji aliyê din ve belkî jî heya bîstê me beriya ku Trump dest pê bike Trump belkî ruhsatek jî daye heya kerê daye em jî nizanin bi rastî nezelaliyek nezanînek pir mezin wî warî de jî heye yani bi wêrê vegirê daye lê dîsa jî tiştê ku ev nîqaşana tên çêkirin ev danûstendina tên çêkirin ji bo aşîtiyê jî ji bo çareseriyê jî ihtimalên firsendên pir mezin derdixin rastê em mîna kes mîna sazî mîna rewşenbîr mîna siyasetmedar divê em gotinê xwe bikin gotinê xwe li hev zêde bikin û ji bo ku ev pêvajo ji bo çareseriyê bigêcecîkî em piştgirî bidin biya min lê bêşik kêmaniya jî bêjin rexnê xwe jî bikin destnîşan bikin ku ev sive roj em zêde yani xeyalê me divê ewkê de neşkin bi rastî ji ber ku gelê Kurd heya ana berdênên pir mezin dane hîn jî dide û bi rastî jî hewceyê ku pêşiya xwe hîn bi zelalî bibîne gavê xwe jî hîn bi ewle bavêje yani dikarim viya li ser ev kom bikim. Gelek spaskek Sedat ez biçim alî kekê Bedirxan kekê Bedirxan me kek Sedat gudarî kir bi rastî êdî yani welatê me di gelek mijara de bi taybetî anka aktuel qedera Bakurê Kurdistanê bi Rojavayê Kurdistanê girêdayî ye û derdikeve ortê ku tucara yê Kurdistan dagir kirine naxwazin Kurd xwedî statû be lê konjonktûra ew ê bû sedem ku li Rojavayê Kurdistanê dewletekî zulmkar behs hat rûxandin niha piştî behs hat rûxandin problemek heye yan problema sereke yekrêziya Kurda ye li Rojavayê Kurdistanê
لمروف جو روجاوای کردستان لباکوری کردستان مزد که در عینی نقطه ده او پروبلم لباکوری کردستان جی هیه نا پر گلو پر زحمت کو ایرو ده هن مجار لزگینی عاجل کرد طرفین کردا ورن جمع جه دناب خود جیبینان چکم بیجن نیا ولا دولت بخشلی بانگی کی ورکر علیه کردا ورن ماکزاگونه ده چند داخوازی خوی اساسی بینن جمع وقت طرفین کردا انبیا پیشکشی دولت بکن یا جی پیشکشی ادخوازن به مجاره چاره سر بکن گلو سدما لاوازیا یک ریزیا کرده هم ل باکور هم جی ل اوی چی ده بسدم کو یک ریزیا آوانا بکک بدرخان اسمانی چان وجه گوت لکوب قومه بلا قومه الباشور بی الروهلات بی الباشور بی الباکور بی هر مسئله هر چر بشه کردستان جی علاقه دارد که هری که ماسیا مزن کچان جناب وجه گو یک ریزیه که کردان نینه یعنی احلاقی که گلکش بری و حتی ایرو دومه که کرد دکارن هر تاویزه که هر تشتک بدنه داگر کرد خواه لیش هر متوازی حرکت ناکن یعنی کوام سر بسکن گلک او کیویانه لی دما متنه کوام دورو درش سبکن بیامن ام مسئله آنه که همه کوچان که صدات چی گود ده اتابا ددگاه ده تهن اکتش خویا ببن و زلال ببن گاوا کوهن اکتش خویا بون زلال بون لزگنی تزیده تر به هولی لگوره وی لزگنی گره کرد یک دنگ و یک صوت بنیانه یعنی جدابون خواه نارکوکی خواه که اوجش خواه خویانین لگلک نقطه ده ده این طرافک آلیک وکا آلی کرد وکا دنگ کرد به یک ریزی مسئله و پرسگیری که خواه بین نهوله و تشتی مشخص تشتی وکیلی نه یعنی که چون هرکس بیجه بری مدگوتره سال هفتیه ده فلان اشته هوا تشتی روزانه تشتی عقلمندی تشتی که هندر و در و کار بی بده قبول کن رنگی که آشتی و دموکراتیک تشتی که ایرو الزمن جبوی جواتامه یک دنگه به یک ریزک مرو هم بینه گرک مرو متوازی بی یعنی ممکنه حواله که مرو یعنی حیزی که سیاسی بچه تنگ مرحزب که امرو لگوره مجبور نینه که امرو مسئولیت خواه نشتمان پروری لسر ملی خواه حسب که امرو دست خواه بکن ملی خواه بکن دور طرف خواه و بنگه فرین گاوی به هفره آویتن به حول دان و او چقه چند که صدا چی گو روشنبری کردان نویسکار سیاست مداری کرداجی بکاربن وکا حس مسئولیت نشتمان پروری دیتن و گوتن خواه بین هوله که ماسیا گنگشی بکن و باشیا باویج نپه پیش اولوه گوره گاوه خوشک بین آویتن یعنی تماشا که مسئله کرده حتی ناکو اموکا ناف بیجن خطی که کرده سورتنه یعنی مرحزه که نوابان گنگشیه ده ایرو ترکیه پارتی سیاسی ترکا ایرو جگاوه که مسئله که وانه نتوی به اوله خطا وان سورت دوره ده لی جبوی کرده جبوی هیزن کرده سویل و سیاسی و دور عالی وکا حتی وکا روشنبیر و سیاست مداره سر بخواجه که هم بیجن ایوانجی خطی که مرو دوروی بجوه خطی که سور نتوی کرده که پیدا نبی کنه مرو دوروی خطی نجوه سرکتن و یک ریزی جی امکانات وینینه یعنی یعنی کم همه حول بدن جبوی به خطا خوی سور باشه که بدرخان گلک سپاس که صدا هدیه دی امتن تالیا برنامه خواه جناب تا جوه پیواجوه که تی مشاندن یعنی هیویه نوه هیا گلو لباکوری کردستانی یعنی براسی درالیت ده روجاوا کردستانی وکو ام ده فکرن روشا باکوری کردستانی پر جدایه
yani Kurda bi tekoşîna xwe, bi danûstendinê xwe, bi dîplomasiya xwe li Başûrê Kurdistanê jî, li Rojavayê Kurdistanê jî dosyê wanî pir fereh heye. Yani em bibin hewldanên yê Fransayê, yê İngiltere'yê, yê Hollandayê, yê Almanyayê, Amerîkayê merî dibîne ku li wir di amadekirina magzagona Sûrî jî Kurdê bi şiklekî eger Kurd ji alî xwe şikestek nexwin ew dev ji hin tiştê xwe bernedin lê yê şikil didin Rojhilata Navîn biryara xwe di Rojavayê Kurdistanê de dane. Lê problema sereke ku derfetekî pir mezin îro li Bakurê Kurdistanê hatî berme di hin xalên girîng de gelo cenabê te di vê mijarê de bihêviye ku mijar ji azadiya şexsa derkeve ya jî mijar ji çekberdanê derkeve û were ser maf û hin mafên esasî bingehîniyê milletê Kurd kanı ber bu pêvajoyê biçe eviyê te hene gelo. Yani ya min hemû mijar bi heve girêdayîne yani berdana kesên di hepsê de jî bi vê meseleyê vegirêdane çareseriya mesela Kurd jî biviya vegirêdayî. Lê tiştê ku ez dibînim bi rastî ji aliyekî rewşenbîr, siyasetmedar, kesên serbixwe, nivîskar ji her kesî bêtir amadeyê vê pêvajoyî ne. Yani gelek kes ez jî bixwe di nav da mîna saziyên ku aşîtiyê dixebitin, kirine karê xwe, mîna bernameyekî bi salan dixebitin, mîna DPI'yê, mîna Vakfa aşîtiyê, mîna dîtamê, mîna dîsayê gelek sazî kes û akademisyen bi salan li ser vê meselê dixebitin. Ev ji bo me, ji bo civaka Kurd, ji bo Tirkiye jî yani qezencek mezin e. Demekî berê Kekbedirxan jî bêşdar bû. Dused kes bi banga sê partiya li Diyarbekirê kom bû û li ser vê meselê bi her awayî bi saetan bêkêmanî nîqaş kirin û encamên xurt jî derketin baweriyem. Dîsa mijar li İstanbulê jî bi saziya Vakfa aşîtiyê hat nîqaş kirin. Li wêrê jî gelek kes bêşdar bû. Sivel Amedê dîsa civînek heye û gelek kes bêşdar dibe dîsa ew ê li wêrê bê nîqaş kirin. Yani ev nîqaşana di televizyona da, di medya sosyal da her ro tê nîqaş kirin û li wêrê jî bi rastî gelek esas derkevin rastî. Yani ev mesele di kanûna bingehîn de çawa bê çareserkin, di kanûna da çawa bê bicihkirin. û di rojhalata navîn de dibe têkiliya Kurd û Kurda çawa be di navîna awa da çawa karibin hem qezencê hebû di biparêzin hem jî karibin piştgiriyê bidin hev jî ber vê yekê jî mîna ku Kekbedirxan di axaftina da xwe de got bi rastî jî hem Rêveberiya Kurdistanê hem jî birê Serok Berzanî gelek barek giran li ser milêwiyê karibe ku di vê meselê de hem biya min li çareseriya Tirkiyeyê de hem jî a Rojava da kare berpirsiyariyekî girîng bicihbîne. Yani ji ber vê yekê ev pêvajo kîja şerta da dest pê kir çawa di dome evana jî di nava xwe de gelek girîngin bêşik lê meşandina wê pêştebirina wê ji bo armancek bi destxistina wê em çiqa deng lêzê de bikin, em çiqa xurt bikin, em çiqa yekdeng bin, Kurd çiqa bi hev re karibin tev bigerin û dengê xwe bilind bikin û naveroka wî tijî bikin. Ez bawer dikim wê ew qas karibin hem di meclîsê de hem derveyî meclîsê de hem di wa hevdîtina da hem di dest xurtkirina heyetê de jî wê tesîreke pir mezin bike. Ji ber vê yekê jî
yani ya min neşerte ku illa bejin kaverin herin le herkes ciye ku leye sazi ku tede ye kare belvere dengi xabilin bike xurt bike u peşniyariye xwe bine zaman ezber bawer dikim ku divê pêvajoyê de ev tesîrek pir mezin bike çünkü di dünya biçûk biye mînaberênine biya min ev denga dengên din dibîne û tesîrek mezin dikare li ser pêvajoyê bike ez divê baweriyê de me ku yani bi çi awayî dest pê kiribe jî ev mîna karwanekî pir wa xurt wê birê vehere hêviya min jî ev e piştiriya min jî ev e. باش کێک سەدات مەڵاتاوە وەختا me hindik mayî lê pirsên temaşevanên me hene ez hema dest bi kek Bedirxan bikim pirsekî birêz Mehmet Dörtyama heye dibe pirs birêz Ahmet Türk di axaftina xwe de got 5 milyon Kurd berê me li Ankara'ya gelo havalên axafan vê peyva Ahmet Türk çawa şîrove dike kek Bedirxan cenabê te çawa şîrove dike temaşevanek pirsiye berê me awil gerek welatê me bî gavin me welatê xwe de dengê xwe û yekrêziya xwe peyda kir em ê hinca weka muhateb jî Ankara bigirin. Baş pirsekî din heye çaralî birêz Faxrî Qaya pirsiye çaralî mijara dewletên dora me Amerîka û Ewropa İsraîl Kurd û Kurdistanê gelo Abdullah Öcalan çima dibêje ji derve bira kes qarişî karê me nebe yani dewletên rojavayî qariş karê me nebe çi dibêj bo ya Mixabin ji xeynî me ew dewletê ku tejnûat ew yekîtiya me divên ama em xwe bi xwe nayên ne rojavê em bi zimanekê dî qise dikin yahut bi şeklekê dî tên neholê meselê xwe ev jî xeterekê mezin e em êdî weka berê tiştê klasîk meşgûl nînin çentê anti emperyalizm û antisyonî nev destê me bila hinekê dî wî çenteyê hildin. باش em wexta me ew bû ama kek sedat cenabê te tiştê tejbîr kirî gotinê xwe İtalyê bibêje û hêdiyê dî em vê bername xwe dawî bin Yani ji bo va pirsana ez jî du tişta vê ji min kek Ahmet bawer dikim qesta wê yani perçê herî mezin ku Kurd lê dijîn Tirkiyeyê ji ber wê yekê jî û Tirkiye di rojhilatana vên de devletek hem bi çanda xwe hem bi hukmê xwe hem jî bi têkiliyê xwe xurt e ji ber wê yekê jî çav li helbesta Tirkiye bi vê qestê gotiye yani divê mirov dibinî de tiştîne gerin lê ji aliyê din me jî bawer dikim Öcalan dixwaze di hundir de çareseriyekî bibîne yani kesê ku ev 25 sal ve di hundir de ve dixwaze çareseriyê wî devletê re çareseriyekî bibîne arman jî vekiriye ku ew ê naxwazim yani tiştekî din lê zelalê ku îro şertê wî jî çêbûne divê ev firsenda jî hêvî dikim baş pê bikaranîn. Pek kek sedat divir de ez têkevin naberê gelo piştî hewqat destkeftî û piştî ev hewldana bê garantoriya dewletên rojavayî garantiya Kurda heye ku karibin ew mafê xwe bidestxînin ya jî ew mafê xwe biparêzin yani Türkiye divê mesela garantoriye de yekser red dike mîna ku tu jî em jî em tev dizanin lê bi rastî jî gelek pêvajo bê garantoriye nagêjin cikî îhtimal heye ku ev jî negêje cikî îhtimal heye ku ev pêvajo neçe ciyekî jî her çi qas dibinî de gelek hevdîtin çêbin jî lê welî xuya ye ku em di wexta ewkê de dizanin Oslo'yê de dizanin wê çaxê jî şerekî pir no hebû lê dibinî de hevdîtinê jî pir pêş tatir çêdibûn yani îro jî ev ihtimal heye em li ihtimalê baş pêş de derxin dikarim ya bêjim çünkü garantiya tiştekî tune
Türkiye 7 sale ligor akıl, zanist, tecrübe tevna gere sebedikare cardın tevne gere. باشه کک بدرخان جناب ته گوتنه ته ایتالیه تجبیر کرده تو تازه زیاده بکه سپاس که از بهیوی و گمانم ادوه باوریه دمه ایرو بیان سببی روژه کر مطلقا تل دهف دور هف کم ببن ته یک ریزی و به یک دنگ خود بلند کم و حق خوی مافی خوی روایی به دست بخن به عقلمندی و بشورمندی و یک گرتن هف ته گاو خشک و باش بین آویتن تنه گرک ام بچک خودان اوی که امش داگیر کرده تولرانسا نشان دنن یک شهر نشان بدن و ساد سرکوتی بن انشالله تشته خوشتی بن کک صدات تجی گوتنه خوی ایتالیه Yani divê em hêviya xwe xurt bikin û li ji bo viyajî bite koşin bi rastî wekî din ne riya me heye ne çara me heye divê em bi yekdengî di nava xwe de têkiliyê xwe xurt bikin beriya her tiştî û li gorî wî sekna xwe yek bikin. gelek spas تماشاوانی نیجا دو سیاستمدار روشنبیر پارلمانترین بری صحبتک لسر هولدان باکور کردستان روجاوای کردستان کر هر دو بشترین برنامه جی دست نشان کرن کو دوی پیواجوی دیروکی ده دوی پیواجوی گران ده دوی یک ریزیا کردا آوا ببه کرد آنجا کانم بر یک ریزی محفی خوی نتوی دموکراتیک به دست خینن اجی سپاسیا هر دو بشتران دکم مالوان آوا و حتی برنامه کی دن بمینن دخیر و خوشیه ده شب باش شب باش. شب باش.